Piştî ku partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê êdî di 26ê mehê de konferansa xwe ya bi navê Yek Rêzî û Yek Helwesta Kurdî ya li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo li dar xistin, êdî daxwazên xwe rêz kirin û li ser erê kirin, ew daxwazana ji aliyê desthilata Şamê ve nehatin erê kirin. Ji bo em vê mijarê bawekî berfirehtir nîqaş bikin em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê li wê dekê endamê Komîteya Navendiya PDKS'ê Gêlo Îsa li gel me hazir e. Birêz Gêlo dema te xweş be. Yanî piştî ku êdî destpêkê desthilata Şamê digotin rêveberiya xweser yan jî Hêzên Sûriya Demokratîk nûnertiya hemû Kurdan li nava Sûriyê nake. Bi vê yekê Rêveberiya Xweser him jî Qesedê êdî konferans li dar xistin, hemû partî tê de hazir bûn, hemû gelê Kurd tê de hazir bû û bi yek daxwazê êdî ji wê helwestê derketin û ji wê konferansê êdî daxwazên xwe rêz kirin û ev daxwaz ji hikûmeta Şamê kirin lê hikûmeta Şamê niha jî qebûl nake. Êdî çi dixwaze ev hikûmet? Silav û rêz ji bo te ji bo guhdaran. Niha bi giştî hikûmeta Şamê jî xwe li ser çanda hikûmetê berî xwe xwe ava dike. Mexabin yanî yanî di di Sûriya de ji damezrandina Komara Sûrî û ta roja îro her hikûmeteke hatiye sere xwe li ser çewtiyên û rêbazên çewt yên hikûmeta berî xwe xwe ava kirî. Û roja îro jî careke din jî li ser çanda Partiya Be'es, li ser çandekî cudatir hîn, li ser çandekî îslama hişk, li ser çandekî şovenîzm ya erebî xwe ava dike ev hikûmata. Ez dibêjim yanî gava ku em derbasî vî konferansî bûn û me yekrêzî û yekhelwesta xwe nîşan da, wê demê em baş dizanin ku wê ev yek nikamin qebûl bikin. Lê ev dawiya behaneyê wan tîne tê. Gava ku digotin rewabûna wan tune ya wan di alî ne ya wan gelek alî ne wan nêrînê we cuda cuda ne. Roja îro piştî ku nêrîn bûn yek, aliyê siyasî bûn yek, tev civaka xwe, tev kesayetiyên xwedê rol, rewşenbîr, xelkê kurd bi temamî hêzên wê derbasî kongreyekî bûne û vîna xwe nîşan dane, îrada xwe nîşan dane, helwesta xwe nîşan dane. Ji ber em dibêjin êdî nema alîkî siyasî yan pêkhatiyak ji ber pêkhatiyan temamî ve mijûl bibe yan jî desthilatdariya vî welatî tenê alîkî siyasî yan pêkhatiyak vî welatî kontrol bike, jiyana xelkê birêva be. Ev êdî Dem li vê nêrînê derbas bûye yanî. Yanî Sûriya divê Sûriya nî ava be li ser çanda xelkê Sûrî. Xelkê Sûrî jî miletekî cihûreng e. Gelek pêkhate û û gelek nete û gelek ol di hundir Sûriya de hene. Vê carê nabe em alîk li ser alîkî em em biryaran bigirin yanî em alîk li ser alîkî mijûl bibin ji ber va deng bikin yanî ez dibêjim vîn kurd tenê wê çarenivîsa xwe diyar bikin. Kurdan jî roja îro li kongrê 26 mehê di vê hîvê de ku li Qamûşê li dar ket çarenivîsa xwe bi rengê ew dixwazin bê zextekî ku li ser wan hebe Çarenivîsa xwe ji bo mafê xwe di hundir Sûriya pêşeroj de, Sûriya nû de bi dest xin diyar kirine û desthilatdara Şamê jî û temamî pêkhateyên Sûrî jî dibe bi rêzdarî li nêrîna xelkê Kurd binêrin. Ji ber em çarenivîsa xwe li gor xwe, li gor dîroka xwe, li gor çanda xwe, li gor baweriyên xwe, li gor keda xwe em çarenivîsa xwe diyar dikin. Ne kes ji bo me diyar diyar nabe kes ji bo me diyar bike. Û her alîk jî ji aliyan jî hêviya me Druzî jî çarenivîsa xwe diyar bikin. Û Elewî jî çarenivîsa xwe diyar bikin. Û Tirkman û Druzî û Tirkman û û Çerkez û û Aşûrî jî ew jî Ew jî nêrîna xwe diyar bikin. Temam em ê tev yanî bên ser masa diyalogê û em ê kanibin. Belê. Belê bi rastî em ê bên ser wê mijarê. Tu weke kesayet ji kem de siyasetê dişopîne him jî di karê siyasî dike. Te daxuyaniya ku ji aliyê desthilatdariya Şamê ve hatibû derxistin ji bona kê konferansa Kurdî ku herî dawî hatibû lidarxistin te konferansa wana xwend. Mirov çi fêm dike ji vê daxuyaniya wa zimanê ku bi kar anîbûn êdî dibêjin em vê van daxwazê Kurda em qebûl nakin ji ber ku. Kurd dixwazin Sûriye parçe bibe. Lê ev ne tenê daxwazê Kurdan in. Weke te got, te kerem kir, Durzî jî vê yekê dixwazin, Elewî jî vê yekê dixwazin, kesê ku li Der'a dimînin vê yekê dixwazin. Tenê desthilata Şamê ya ku hatine ser hukum dibêjin em vê yekê naxwazin. Mirov çi ji zimanê wan fêm dikin, her wiha gavên ku bêne avêtin ji hêla desthilata Şamê ve wê çi bin gelo? Niha desthilatdariya Şamê ne desthilatekî rewa ye. Li ser piştê tangan ew jî dest daye ser serweriya Şamê ye. Nikanê wek rêveberiyakî rewa ji ber xelkê Sûriyê ve deng bike. Ev ne rast e. Rêveberiya Şamê ye, em nabêjin rêveberiya Sûriya giştî, rêveberiya Şamê ye, tersî wê em dinêrin, tersî rêveberiya Şamê em dinêrin. Em dibînin Sûriyek parçekirî ye, nêrînê xelkê Kurd yên ji konferansê derketî em dixwazin Sûriyek hevgirtî ava bikin. Li tersî wê yekê em nabînin ku em kê Sûriya cuda bikin. Ger em kê li cudabûna Sûriyê bigerin, Sûriya niha cudakirî ye. Em dibêjin em ev Helwesta me ye, ev vîna me ye, kerem ke em vê vînê bi hev re. Ji ber ku Sûriya ne a alîkî ye, Sûriya dibe hikûmeta Sûriyê hikûmatekî pirreng be yanî hikûmatekî demokratî be, ne navendî be, pir alî be yanî yanî ev ev pirsgirêkê ku li nefsê li çanda berê Partiya Behs, Partiya Serweriya Welat û û Civakê dikir û û rewabûn dida ser ser xwe di bin van navnîşanên qelew de nerastiyek xwe hebû yanî wê jî hîç ku xelk dakeve kolanan û xelk nîşan bide û ew rejîm bê xarin bê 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 rûxandin. Roja îro careke din jî hikûmeta Şamê dixwaze eynîn wê rêbazê bi kar bîne, rewabûnekê ji aliyê xwe bi xwe de dayê dayê ser xwe ye û dixwaze ew bêye nûnerê xelkê Sûrî ji ber xelkê Sûrî ve deng dike. Ti caran kes nikare ji ber xelkê Sûriyê ve deng bike. Em wek Kurd ji ber xwe ve deng dikin, aliyên Ehmed Şera jî û aliyê hikûmeta Şamê jî dibe li nêrînê me gudarî bikin. Dibe li nêrînê me gudarî bikin, em li hev bikin. Dem nema demê dema çekê ye û dema tunditûjiyê ye û dema gefan e û na. Ez dibêjim êdî ev qonax derbas bûye. Dibe niha qonaxa ku Sûriya 60 sal di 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 bin xelkê Sûriya di di bin asta hejariyê de jiyan kiriye û û tum pêlavê hêzê ewlekariyê li ser serî xelkê Sûrî bûne. Xelkê Sûrî rabû daket kolanan ku ji bo rûmetê ji bo azadiyê ne ji bo careke din tu bînî kerasekî yek alî li vî xelkî kî û rê xelkê dirêj bikî û û tu feta wan derxî û bi bi kuştina zarokê xelkê. Ez dibêjim ev yek nê qebûlkirin ji aliyê temamî pêkhateyê Sûriyê ve nê qebûlkirin. Tevî aliyê Piranî xelkê Sinî jî careke din jî vê zihniyetê nikane qebûl bike. Roja îro tiştê herî baş ku Ehmed Şer'a û hikûmeta xwe lê mijûl bibin, divê li vê yekê mijûl bibin. Sûriye welatekî gelek pêkhate tê de hene û welatekî xelkê Sûrî bi giştî bi temamî pêkhateyê wê kedekî mezin di qonaxa şoreşê de dane. Divê ev xelka bi temamî were ser masa diyalogê û û rahêje ka rengê gencaw yê ku pê xelkê Sûrî bi rê ve here. Ev distûrê demkî yê ku kirî ev distûr distûrekî li li gor rengekî hatê çêkirine. Tenê alîkî çêkiriye. Ev distûr li bejna xelkê Sûrî nabe yanî. Yanî ew çitê wan xwestî li xelkê Sûrî bikin li bejna xelkê Sûrî naye yanî. Ji bo vê em dibêjin Sûriye ne rengek em nikarin tenê kerase reng li xelkê bikin. Sûriye reng rengîn e yanî ji bo vê jî em mecbûr in li li xelkê gudarî bikin. Ji bo roja îro jî ez dibêjim careke din jî ev konferans konferansekî piştgiriya xelkê Kurd li Sûriye bi giştî li ser vê li ser vê belgeyê ye. Piştgiriya Kurdistanî gava Kurdistanî bi temamî di kongreyê de hazir bûn. Piştgiriya xelkê Kurdistanî jî ji vê belgeyê rê û gava şandeyê navnetewî jî di konferansê de hazir bûn. Piştgiriyeke navnetewî jî ji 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 vê belgeya di hundir konferansê derketiye ye. Dibe hikûmeta Şamê jî vê nêrînekî xelkê Kurd e. Ger şaş be wille rast be, hikûmeta Sûriyê dibe bi erênî lê binêriya. Kerem ke bata ser masaya diyalogê bira bota ser masaya diyalogê bira bota ev dibe û ev nabe. Yanî ev cihê nîqaş e, cihê nîqaş e. Roja îro dibe sînor ji ortê xelkê Sûrî rabin. Ev sînorê hatî danîn dabeşkirina Sûriyê ji ortê rabe. Dibe aramiyek li Sûriyê peyda bibe. Di hundir wê aramiyê de derî vebin, xelk kanibe here cem ew were bi hêsanî xelk kulê xwe ji hev re deyne ser masaya diyalogê, rengê çareserî deyne ser masaya diyalogê ta ku em kanibin Sûriye li ser bingehekî. Siyasetekî rast û dirist ava bikin. Ne tenê me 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 qonaxa borî jî berê jî me digot yanî yanî berî hikûmeta nû bê ser Şamê jî me digot me digot alî kê alî kê di nava şoreşê de dixwaze tenê desthilatdarê biguhêre yan jî serokatiya komarê biguhêre were şûnê û jê bîtir ti pirsgirêkî wan bi çîtê dîn re tune. Ev rastiyê yanî yanî niha pir caran nê alînî hene pêkhatiya kê ye Alîkî siyasî heye, ew mişkelê wan ne mişkelê bi wek em dibêjin doza azadiyê û doza rûmetê û doza mafê xelkê û doza ku dadamendiyeke civakî di hundir vî welatî de hebe, ew ne doza vê dikin. Ew tenê bira Beşar hebe, bira yekî din bê. Ev ev ne daxwazê min e. Li cem me kî serokatiya Şamê dike ti pirsgirêkê me tê de tune. Pirsgirêkê me bi mafê me re ye. Pirsgirêkê me bi mafê vî xelkî re, bi dadamendiya civakî ye, bi jiyana hevbeş e ya vî xelkî ya bi hezar salan e. Belê. Bi rastî jî mijareke dûdirêj e. Wextê me jî êdî hema hema dike nemîne. Lê ez dixwazim qezenc bikim bi vê pirsa han vî wextî. Niha te got gereke hikûmeta Şamê çawa tev bigere. Gelek şert û merc Washington danîne pêşiya Şamê heta ku pêk bîne. Lê çi ji rêveberiya xweser tê xwestin ku di vê demê de pêk bîne piştî ku desthilata Şamê ev daxwazana red kirin. Gotin em em ne hazir in ku va daxwazana pêk bînin. Çi ji rêveberiya xwe xweser tê kirin ku êdî bike? Niha rêveberiya xweser destkeftiyekî şoreşa Rojava ye. Qesede destkeftiyekî şoreşa Rojava ye. Ev destkeftiyê me em ê xwe pê bigirin û em ê ser va destkeftîna ava bikin. Zaten ku ne qesede be û ne Rêveberiya Xweseriya Demokratîk e belkî ev kongre jî nehata çêkirin. Ji bo vê ez dibêjim Rêveberiya Xweser wê xwedî rol be û xwedî helwest be û Rêveberiya Xweser jiyana vî xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rêve dibe darê û qesedê ji parastina wê dike û bi rengekî ji rengan ev alî wê têkoşîna xwe domîne, wê danûstandina xwe bikin û ez dibêjim di dawiyê de jî hikûmeta nî Şamê mecbûrê were ser maseya diyalogê û ev pirsê ku xelkê me roja îro diyar dikin bi wan re guftûgo bike. Belê Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê gelekî spas. Yanî ez dibêjim wê careke dîn. Belê kerem bike peyama xwe ya herî dawî bêj em li te guhdar dikin. Ez dibêjim em bi ve biryarê vî kongreyê em ê rahêjin bi xortanî û em e wek ev şandaya me ku ji neh kesan pêk were wê li kêlekê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk be, li kêlekê Qesedê be, em ê bi şêwra hev em ê kanibin vê qonaxê jî çawa me kanibû va 14 sal parastina xelkê xwe bikira, rêveberiya xelkê xwe bikira, siyaset ji bo xelkê xwe bikira, pêdeviyê jiyanê xelkê xwe peyda bikirina, careke din jî wê em e wek rêveberiya xweser, wek Qesede, wek ev şanda nî ya ku ji neh kesan rahêje mafê xelkê Kurd, em ê bi şêwra hev em ê karibin ji bo sûre pêşeroj xebatê bikin û ji bo xelkê xwe, ji bo pêkanîna mafê xelkê xwe, ji bo ku xelkê me di azadiyê de jiyan bike, bi mafê xwe bi mafê xwe bi mafê xwe bi dest xê. Ji bo vê ez dibêjim tenê dem pêwîst e wê dawiyê de serkeftin para xelkê me bê. Belê gelekî spas li ser peyama te Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê got tevlî bernameya me bû û te ev nerînên xwe di derbarê vê yekê de anî ser ziman em spasiya te dikin mala te ava.